پێشکەشکردنا عیسا ji Xwedê re û gava rojên paqijbûna wan li gor şerîeta Mûsa temam bû, zarok birin Orşelîmê da ku wî pêşkêşî Xudan bikin. Wek ku di şerîeta Xudan de hatiye nivîsandin, her zarokê nêr ê nixurî wê nedirê Xudan bê. û li gor gotina şerîeta Xudan cuhtek kevokên qumirî an du ferxên kevokan jê re bikin gorî. Hingê li Orşelîmê mirovek hebû ku gelek rast û Xwedêtirs bû. Navê wî Şîmon bû. Ew li hêviyê bû ku İsraîl bê handan. Ruhê pîroz li ser wî bû û rihê pîroz bi wî dabû zanîn. Goberî dîtina Mesîh Xudan ew mirinê nebînê. Bi rêberiya rih ew hat perestgehê. Gava dê û bavê wî ji bo pêkanîna şerîetê Îsayê zarok anîn perestgehê. Şîmon reheşt wî û ew xist himbêza xwe. Wî pesnê Xweda da û got: Ya Xudan, niha li gor gotina xwe xulamê xwe bi silamet berde. Çimkî çavê min xilaskirina te dît. A gotan li ber çavê hemû miletan amade kiriye. Ronahîya got çavê miletan vedike û rûmeta ji bo gelê te yê İsraîlê. Dê û bavê wî li wan gotinên Şîmon gelek şaşman. Şîmon ew pîroz kirin û ji dîya wî Meryemê re got: Ew zarokê ha ji bo ketin û rabûna gelekan li İsraîlê hatiye danîn û ew nîşanek e ku li hember derkevin. Da ku fikrên dilê gelekan bên kifşkirin û şûrek wê di dilê te re jî here, wî qul bike. û li wê derê pêxemberek hebû, navê wê Hanna bû. Ew keça Fanuel û ji eşîra Aşêr bû. Ew gelek pîr bû û piştî keçikaniya xwe heft salan bi mêrê xwe re mabû û pişt re heta heştê û çar salan ji nebî mabû. Wê dev ji perestgehê ber nedida û bi şev û roj bi du'a û bi rojî diperîzî Xwedê. Ew jî di wê kelîkê de hat pesnê Xwedê da û wê li ser wî ji yên ku li hêviyê xilasiya Orşelîmê bûn re got: Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz û şikû binayên hêja.